شيخ مسلم گهداری به ji qewmiyet re siyasî be, ji dîn ne dûr û xalî be, ji bo me her heqîqet ev. Bibe wek Ehmedê Xanî, çûku ew herduka zanî, ji hev qut nake yeksanî, ji bo me her heqîqet ev. Serê mem û zînê bixwîne, wir fehm bike û bibîne, li ser me ew pir hezîn e, ji bo me her heqîqet ev. Weka Seîdê Nûrsî ye ku kurmanca ji wî pirsiye, ji dîn û milet kî li pêşî ye, ji bo me her heqîqet ev. Wî got her du bi hev re ne, wek ruh û cesedê me ne, ji hev qut bin bêfeyde ne, ji bo me her heqîqet ev. Xwarina rijî û kelêbê, neyê gelekî birçî bê, tu kes nêzîkî wê nabê, ji bo me her heqîqet ev. Niha bes e me ev kin kir, heçî fehman ku wî fehm kir, ji yê dîr re feyde nekir, ji bo me her heqîqet ev.